Mûsa Kino, serkirdeyê Partiya El Wehdê ye li Kobanê, dibêje ku grûpeke ciwanên şoreşger li Kobanê roja 31 Tîrmehê avête ser ofîsa partiya wan û xwest ala Kurdistanê û ala partiyê bînin xwar. Li gorî daxuyaniya ku Kino li ser rûpela xwe ya Facebookê belav kiriye, dema wî gotiye rêveberî û asayîş hene û partiya wan ruxset kiriye, ruxset wergirtiye, ciwanên şoreşger gotine ew ne asayîşê nas dikin ne jî rêveberiyê. Bi gotina Kino ciwanên şoreşger sixêv xeberên pîs ji wî, ji partiya wî, ji ala Kurdistanê û ala partiya wî re gotine û ew tehdîd kirine û diyar kirine ku ew ê ofîsa partiya wî, mala wî jî bi ser de bişewitînin. Kino dide zanîn ku piştî pêwendiya bi asayîşê re, asayîş û berpirsa ciwanên şoreşger hatine cihê bûyerê. Kino diyar dike ku berpirsa ciwanên şoreşger gotiye ku ala Kurdistanê ciwanên şoreşger îstîfzaz dike û ew nikarin ciwanên xwe kontrol bikin û êrişa wan li ser ofîsa Partiya El Wehdê jî qedexe bikin, nikarin. Kino dide zanîn ku wî ji berpirsa ciwanên şoreşger re gotiye ku ev kar xizmeta Tirkiye û DAIŞ'ê dike. Bi gotina serkirdeyê El Wehdê, berpirsa ciwanên şoreşger li pêşiya asayîşê ew û partiya wî tehdîd kiriye û gotiye êdî şer di navbera wan de dest pê kir û wê hesabekî mezin jî bidin wan. Diçim Belcîka Brukselê, nivîskar û çavdêrê siyasî Hoşeng Osê li gel min e. Hoşeng dem baş na bi rêya Skypeê li gel min î. Kî ne ev ciwanên şoreşger kek Hoşeng? Ku yanî xwedî hemû sulteyê ne û kes nikare nêzîkî wan bibe, ne rêveberiyê xweser, ne kanton, ne serokê kantonê. Kî ne ev ciwanên şoreşger ku quweta herî mezin in li Rojavayê Kurdistanê? Êvar baş ji bo te û ji bo temaşevanê hêja. Ev grûpa hanê ku navê xwe dikin Ciwanên Şoreşger yek ji hêzên tarî û ê veşartî ê PKK'ê ne di Rojavayê Kurdistanê. Yanî mere dikarin navê wan bike û bi serbestî bi ewleyî mere navê wan bike jîtema pkk. Ewana jîtema pkk ne. Wekî çawa dewleta Tirk hêzên wê yî tarî hebûn, xelkê direvandin, xelkê tehdîd dikirin, dikuştin, dost û alîgirên tevgera pkk nêzî 17,000 qurbanî bûne qurbanên vê van hêzên tarî û destekên hêzên tarî ên dewleta Tirk. Xuyayê vê kultura hanê, vê vê rêbaz û mentalîteya hanê pkk aniye hundirê Rojavayê Kurdistanê û kar tînin. Ev hêza hanê girêdayî HPG'ê ye. Girêdayî Hêzên Parastina Gel, HPG, ye ê ku wê koordîne dike. Li Rojavayê Kurdistanê Şahîn Çîlo ye û ez vêya wekî enformasyon dibêjim ne wekî analîz, ne wekî yanî ravekirin û şirovekirin. Ji ber hin bûyer çêbûn, bûyer çêbûn li Rojavayê Kurdistanê çend kes, çend endamên vê hêzahanê hatin girtin bê ku ez navê cih jî bêjim dîrek Şahîn Çêlo tedexul kir û û Şahîn tehdîd kir ji kesên van endaman endamê ciwanên şoreşger girtibûn ji wan re bi herfil wahid wek ereba gotî bi bi yek gotin Eger hûn van kesa bernedin ez ê werim vî bajarê hanî ji binî rakim. Ev Kî wan gotina îdare Şahîn dike Çêlo. kek kek Hoşeng? Ji ber ku tu Ez van li pêşiya rêkxistinan gelekî ji temaşevanan. nêzîk ve nas dikî, te lêkolînên lêkolînên kur jî li ser wan kirine. Yanî yanî bi rastî Ez. jî kesek nikare rê li pêşiya wan bigire? Li pêşiya gelê Kurd, li pêşiya temaşevana, li pêşiya bi milyonên Kurd ez vê dibêjim. Û ez ji bi gotina xwe bawer im ê ku wan bi rê ve dibe û ev gotina Şahîn Çêlo ku bi eslê xwe ji Kobanê ye ku serkirdeyekî payebilind ê PKK'ê ye ku piştî şehîdbûna Rustem Cûdî dosya û melefa Kurdê Sûrî kete destî wî, têkiliyê wî û îstixbaratê Sûrî ewî bingeh çêkir. Ji rewşa ku heyî, piştî wê ji rêveberiya Cemîl Bayik hinek kesên din endamên din şandin ku êdî Şahîn Çêlo di bin îdareya wan de, di bin rêveberiya wan de rewşê koordîne dike. Mînak wek Sebrî Ok û kesayetiya Sebrî Ok di hundirê pkk de û rêveberiya pkk tê naskirin. Ev kes girêdayê HPG'ê ne wek min ji te re gotî. Niha Aldar Xelîl înkara vê mesela hanê dike. Ji xwe re dibêjin ji ber ku tu sulta Aldar Xelîl li ser wan tune ye, ne a Salih Muslim ne a PYD'ê tu sulta va vê rêveberiyan rast dibêjin yanî vana ne asayîşê nas dikin ne rêveberî ne qanûn nas dikin. Vana emr û telîmatê xwe ji PKK'ê distînin, Şahîn distînin, Şahîn Çêlo distînin. Fînansekirin û rêvebirina wan ji PKK'ê tê kirin. Ji HPG'ê, ji Hêzê Parastina Gel ew tê kirin. Hêzekî di aliyê qanûnî din ne ne qanûnî. Yanî ana mesela hêzê asayîşê, nizanim hêzê parastina cewerî, hêzên HPG ev hêzên naskirî ne. Websaytê wan heye, zagona wan heye, tişt yanî kêm zêde tên naskirin kî ne berpirsê wan. Xetera van çi ye kek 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 Hoşeng? Yanî ev ev ciwanên şoreşger yanî Bi rastî li dema pêş de xeterê li ser ewlekariya Rojavayê Kurdistanê çêdikin? Hêzeke bê kontrol? Helbet, helbet wê hêzeke bê kontrol. Ji xwe zaten ew dibêjin, ew dibêjin em tiştekî wilo tune ye. Lê niha tu, tu niha vegeri malpera Hawar û Ajansa Nûçeya Hawarê ya Ajansa Nûçeya a Firatê û va hemû temaşevan guhdar dikin. Derbasî vê her du malperê han bivînin tenê navê ciwanên şoreşger têxin a yanî pencereya lêgerînê hûn ê nas bikin bê çi qeyse lînk dertê isbat dike ku ev hêz heye. Ev hêz aktîf e û ev hêz berî berî çêbûna rêveberiya xweser û îlankirina wê li ser erdê ye û niha ji xwe re înkar dikin ew ji xwe re dibêjin yenî. Lê ev hêz bi rastî yanî sumeta PKK'ê çewihîne, sumeta PYD'ê çewihîne, teedarî û êşekî mezin digihîne Kurda bi giştî û tevger û partiya PKK'ê bi taybetî. Ev hêz. Hêza hanê ne hêzekî qanûnî ye. Niha belkî ji wan re dimeşe. Yanî niha ji wan çi bikin ji wan re diqede û kes nikare rê li ber wan bigire. Belê. Lê di demê pêş de, di demê pêş de mumkin e hesab ji wan were xwestin. Ev kengî ev dem were ez nizanim, ez nikarim bêjim lê ez ji te re bi ewle dibêjim ev hêz girêdayî pkk û rêveberiya pkk û heta ez karim bêjim jî Ji dema pkk di hundirê Sûriyeyê de ye. Nivîskar û çavdêrê siyasî Hoşeng Osê ji Belcîka Bruksel li gel me bû. Zor spas.